Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriyê şaxê Hesekê navenda xwe yî duyemîn vekir li taxa Nasra rojavayî bajar. Di vê boneyê de her wiha nûnerên partiya û rêxistinên sivîl pîrozbahiya PDKSê kirin. Navê Meclisa Eşairê Kurdî li Hesekê dihatine pîroziya mekteba Partî Dîmoqratî bikin û ser xêrê bê û hêvîkarên ji milet gişt yek û bibin perçak û îdiya me yê wexta miletê Kurd gişt bi dest e. Bi navê Encûmena Niştimana Kurdî li Sûriye ez tehniyê didim Partiya Dîmoqratî Kurdistanî Sûriye bi vê mektebê em dixwazin înşellah neşata vê mektebê di xidmeta Kurdayetiyê de be û saeta wan xweş. Em bi navê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê El Wehdê em pîrozbahiya hevalê xwe di Partiya PDK-S'ê dikin. Bi navê Partiya Pêşverû Kurd li Sûriyê em pîrozbahiya vekirina vê navenda a Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye li vê de vekirî li vê taxê ji xwe ji bo ji ber wilo jî çi deverê me yê ku vedibin çi navendê me yê ku çêdibin Em dixwazin ew xidmeta miletê me û xelkê me bike û em car di spasiya wan dikin ji bo vekirina vê navenda wan. Ez Zuhat bi navê Rêxistina Pîrekê PDKS ez pîroziya vê navenda nû dikim. Ji xwe re pîroz dikim ji miletê Kurd re tev di û ez ji Partî Demokratî Kurdistanî li Sûrî ez dibêjim navenda me vekiriye ji her partiyê û ji her rêxistinê ku karibin çalakiyê xwe Li ser her mijarê vekin ku em karibin fêdakê ji vî miletê xwe yanî bigihînin. Hevalê PDKS'ê hola navendê bi navê Ebdirehman Alûcî kirin û wêneya Alûcî li hundirê navendê ragirtin wek rêzgirtinekê ji bo xebata wî û pêşwaziya mêvana dikirin bi dilekî germ û rojnama Kurdistan belav kirin ser mêvana bi beşdariya serkirdên PDKS'ê wek Birêz Beşar Emîn û Ebdirehman Ebtan. Hêjayê gotinê navenda yekemîn ya rêxistina Hesekê li taxa Miftî ye û her du navend çalak in bi hevala û deriyê wan vekiriye ji her kesî re. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.